Xwedê Teala dibêje, Fela tettebi'ul hewa en ta'dilû, Nedine dûv hewa nefsa xwe dan dûrî edaletê nekevin. Sa'dî rehma Xwedê lê bê tefsîra vê de dibêje, Dibê Fela tettebi'û şehewatî enfusikum el-mu'arida lil-heq, Nedine dûv şehwa nefsa xwe ya ku hemberî heqiyê ne. Fe innekum in ittebe'tumûha adeltum anî's-sewab we lem tuweffeqû lil-edl, Ji ber ku wextê hûn bidine dûv hewa nefsa xwe û nê ji rastiyê dûr kevin û hûn nakine edaletê. فإن الهوى إما أن يعمي بصيرة صاحبه حتى يرى الحق باطلا والباطل حقا، Ji ber ku hewa nefs yan wê besîra xwediyê xwe kor kê heta heqiyê batil bibînê û batil heqiyê bibînê، وإما أن يعرف الحق ويتركه لأجل هواه yan jî wê heqiyê nas kê û ji bo hewa nefsa xwe wê dev jê berdê. فمن سلم من هوی نفسه وفق للحق وهدی الی الصراط المستقیم چ kesê bê parastin ji hewa nefsa xwe ewê ê wefqandin ji heqiyê re wê ê hîdayetkirin ji siratul musteqîm re. Xwedê Teala me tevdeka bike ehlê siratul musteqîm û me neke ji wa kesê ku dine dûv hewa nefsa xwe. Allahümme amîn.